Rojava وەکو هەرگەز دزانە پێواژەیە شۆڕەشێدا حتا ڕۆژە ئیرۆژی دەستپێکە پێواژەیە شۆڕەشی حتا ڕۆژە ئیرۆژ مەگەلێک بەدەلێن گرانبەهادان di netîcêda em dibînin ku roj bi roj serkeftinên me mezin dibin û her ku diçe dijminê me hîn zêdetir rastî wî derdikevin ortê çi qasa bêexlaq e çi qasa ji derve hiqûqa navnetewî ye çi qasa ji derve erf û edet û exlaqê civakî ye her ku diçe derdikeve ortê çi teknîk û teknolojî destê wîna de heye çi imkan û çi dema cîhanê ji bo wana heye rûxmî wêna jî baweriya wan îradeya gel bi hedefên şoreşê û her wiha bi îmana ku di wan de hebû serkeftinê bawer kiribû ji bo vê ti carî bê tereddût ti carî tereddût jiyan nekirin û bê tereddût ji berve serkeftinê me jiyan heta nîroja şehadetê ev şehadetin bi vî rengî ê ku dijmin pêk tîne yan jî êrîş dike û van şehadetana çê dibin bixetirin bê exlaqin ji derve pîvananin bi alîkariya xayînanin ne bi camerîne ne di cebheyên şerdane bi xetirê hedef digirin bi teknîk û teknolojiyê hedef digirin ew cameriya berî nemaye li rexmî wêna şerê me berdewam e berxwedana me berdewam e navê tevgerî Rojhat Xereqûçan nav û paşnav Mehmet Gurbuz navê dayîkê Humriye navê bab Xeyrî cihê dîroka dayîkbûnê Xereqûçan sal 1908 dîroka şehadetê Eyn İsa 16 heyva neha 2022 navê tevgerî Doğan Amanus nav û paşnav Mehmet Akyûl navê dayîkê İlva navê bab Şerîf cihê dîroka dayîkbûnê İskenderûna sal 1979 dîroka cihê şehadetê Eyn İsa 16 heyva neha 2022 em wek malbatê şehîda em bi şehadetê mezin dibin em bi şehadetê xur dibin ji boî xeta rêberabû û ji boî azadiya gelê Kurdê Rojava çi pîvîst bê bê sermilê me em wek malbata şehîda em amedenê ji boî welatek azad em şehadetê jî bidin û em derxwedaniyê bikin